Di hevdîtina xwe ya vê heftê de boykotkirina dibistanan ya bi daxwazê perwerdehiya bi zimanê dayikê û pêkanînên qirkirina ya li Tirkiyeyê nirxand. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan got rayedarên Tirk ên wekî istismarkirina zarokan rexne kir û anî ziman ku divê hemû cîhan ji bo mafê perwerdehiya zimanê dayikê rakin ser piyan û kir. Min dema gotinên serokwezîr ên derbarê îstîsmarkirina zarokan de û gotinekê li gorî destûra bingehîn ya nû BDP zarokan îstîsmar dike bihîstin, ez şaş mam. Weke ku ava germ birêje serê min. Bi vî rengî derket holê ku wan ji bo çi ev xala ji bo zarokan di destûra bingehîn de bi cih kirine. Di firsenda ewil de behsa sedema kir. Ji bo zarokên me bi zimanê xwe perwerde nebin û qirkirina çandê ev xal li wir bi cih kirine. Ne wekî mafek, wekî îstîsmar dîtina daxwaza perwerdeya bi zimanê dayikê armanca qirkirina çandê radixe ber çavan. Ev pêkanîna di destûra bingehîn de bi armanca qirkirina çandî tê bikaranîn. Li vir îstîsmarkirina zarokan nîne, berovacî daxwaza mafê herî bingehîn mijara gotinê. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di berdewamkirina hevdîtina xwe de li hemberî qirkirina Kurdî ev bang li Kurdistaniyan kir. Eger wê dewlet zarokên me ji zimanê me dûr bixe û li hemberî wan qirkirina pêk bîne, wê demê divê em zarokên xwe ji destê dewletê rizgar bikin. Divê bibêjin em ê destûrê nedin vê qirkirina çandî. Eger pêwîst bike bila bi temamî dibistanan boykot bikin û perwerdeya xwe jî bi xwe pêk bînin. Heta bila her malê veguherinin dibistanekê û perwerdeya ziman li malan pêk bînin. Herî dawî jî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku polîtîkayên dewleta Tirkiyeyê ya ku li hemberî zarokên Kurd dide meşandin li dijî Peymana Mafê Zarokan a Neteweyên Yekbûyî ye û wiha dawî. Pêwîst e di mijara perwerdeya bi zimanê dayikê de Neteweyên Yekbûyî û Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê rakin ser piyan. Bila serî li van deran bidin û dozan bidin vekirin. Bi gotina li hemberî zarokên me heta qirkirina çandî tê meşandin, bi hezaran kes dikarin serî li Neteweyên Yekbûyî û Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê bidin û dozan vekin. Siyaseta Tirkiyê ya derbarê zarokên Kurd de li dijî Peymana Mafê Zarokan ya Neteweyên Yekbûyî ye. Di vê peymanê de derbarê mafê zimanê dayikê ya zarokan de hene. Li wir jî behsa qirkirina çandî tê kirin. Divê hemû cîhan derbarê vê mijarê de bin ser piyan.